Belediye Tamaşavanın hicam derbası İstanbul'da ben Nihat Demir sekreteri dev yapı iş ya giridayı sendikaya şoreşgerin Türkiye diskiş samboli meyvani münem değil ser aboriya Türkiye bandura veli ser valatiyan. Bağıfın Slav botekeki Nihat kek Nihat naha deslata Türkiye'de beje hükümeta Türkiye'de beje روشا aboriya ma gelek başı روشا aboriya valatiyan jî ne xarabe. Çava nirxîne. Bi xwedê wextê em kevne kûçan û em bên biçine kar û bên ji melat ji xwe dibêje meriv ji xwe dibêjin yani em êdî nikarin ne kiriya xaniya xwe bidin ne kiriya fatura ceyranê avê bidin yani ew tiştekî wasta dibêjin dirêve eke got dikarin bên 5 milyar û 500 milyonan nihanê aboriya xwe bikin jiyana xwe bidomînin bila kerem kim bên ka çankî dê bimoînin niha jî 2023 da jî maaşê işte askerî ücret kirine 8 milyar û nîv niha xanî yani kiriya xaniyan ji 8 milyar û nîv e yani eke got yekê asta bêbêje em dikarin di vî awê da bin van faturan da vî jiyanê em aboriya xwe dikarin bikin bila keremke bê bike yani tiştekî asta tune rastiyekî asta tune bi xwedê yani insan birçîbûniyê dimre yani tu kez her roj çalakî çêdibin di şantiyan û tekstîlan û lê lêberî zilmekî pir mezin ser karkeran heye şerekî pir mezin ser karkeran jî heye niha nayê domîn yani jiyan nayê domîn yani zarokê xwe nikarin bişêne mektebê zanîgehê nikarin aboriya xwe yani îro em bêjin biçî marketê tiştek bistîne yani poşetek jî destî da bî 400-500 milyon pere diçî ji bo wî jî yani ew rastînîne yani tiştekî rastînîne îro Cumhuriyet altınî bêje hema vekê askerî ücrete 7 milyar û nîv tiştekî awsa biye askerî ücretê me jî ênî got bê 8 milyar û nîv tiştekî awsa ye Peki Nihat rewşa aborî ya Tirkiye çima wisa xerab bû? Taybetî jî sala 2022 mesela bilindbûna dolar hemberê lîreyê Tirkî gelek zêde bû yani di cîhanê de yek ji dewletên herî sereke ku dolar li hemberî pereyê wan zêde bûye lîreyê Tirkiye çima wisa bû? Bi xwedê ji bo her derê her kesî re dixwaze şer bike yani Kurdana pir şer dike li hanê de Tirkiyeyê de pir ser Kurdan jî ser karkeran jî yan jî ew got heqûqa dixwazin pir şer dike sadece ji bo vê yani şerekê pir giran ser gelê başkanin yani dibêjin sadece geleke liha miletê Tirk yer bî başka ez kesî naxwazim ji bo wî jî pir şer giran ser karkeran jî heye ser jinan jî heye ser xwezayî jî heye ser Kurdan û Eleviyan jî heye dibêm ji bo wî ye yani li vir da ji gelê xwe re ne aşîtiyayî heye ne azadî tiştekî an heye ji bo wî şerekê got pir giran e ji bo wî jî her tişt tê girantir yani Peki Nihat niha mijarek heye di asla navdewletî de jî li ser tê axaftin. Niha gava ku li welatekî aborî xera dibe ez tere bêjim dolar li hemberê pereyê wan zêde dibe faîzê zêde dikin ji bo ku bikaribin enflasyonê kontrol bikin. Li Tirkiye tam berova jiyê vê yekê çêbû. Faîzê dadixin enflasyon gelek zêde bûye ev siyaseta aboriyê ya ku hikûmet birêve dibe kargeriya wê li welatiyên Tirkiye çawa çêbûye keremek? Yani aborî erê enflasyon pir giran e yani her tişt pir tê girantir qatçî aborî pir derdkeve jorê ji bo wî jî daîm em dimîne bin enflasyonê de yani quwata me nage îdî mesela em bêjin yani keda me pir erzan biye xebata me jî pir giran yani em mesela em bêjin em xwe yer bikin eke em serê meyê bînin geleke em ne 45 saat bixebtin em rojê nîskî heftê 6 yan jî 5 işte tiştekî awsa bixebtin çünkü askerî ücret
ملات نکاری بری مالا خا بوی پری زارو که خا خواهی که یعنی مالا خا پی بمشینی جبوی جی هر تم گله که یان سه معرف چهار معرف گله که ما با خانی دا بخفتی که گو آبوریا خا بکه یعنی işte امبیجن لحانی دا işte zevi mevi قدخه ایدی زیده و قصا امبیجن آلی gıda ürünü goak tên zêde naybe bikar her tiştîxa ser akî daniye yani ser şarê daniye ji bo wî jî her tişt zêde dibî yani mesela mîro pere yan jî perê Tirkiye û dolaran yani pir berî xwe xilas kir ji bo wî jî ev enflasyon pir zêde biye yani tiştekî ملات نه آزادن گو انسان شخارا به امبیجن والته کی دینی بلا شخارا بگاره آنجی شخارا تکانه کارک جی کارک ایشک وکه ملات جوی ترسن نها گل ترکیه خواندن اوی زانگان دا تخونه امبیجن یانجی زانگاه خلاص کرنه و işte bune malum bune mamoste yanjی بجی کوان همیله دانه چونه عالی Avrupa'ya var yani ملات همیجی جهاد راون جبویجی پرسکری هر سقاروج دچی گران بی یعنی که نهاد نها سرو کمار دبیجه وزیر آبوری ترکیه دبیجه کو سال 2023 دیروش گلکی باش بده راستیا که تو باورد که کرم نه تو کسی باور نکه هر تم هاوساد بجه سقا سالکته دبیجه امده چه hava بکن نظام için caran becem dipçine asiman acı tişek yavsatına yani yani rastiya malate şahaveleki peştaji ve nüçeci da seri peşi yani tu kuçanda ji taxanda ji tu şkira beji tu kez naha devi durumda ekonomida ne bavariyay pek hatiye ne ji rastaki go kha jiyana khab meşini yani o درێوە وی ڕاستی بێژن gelek spas kekeni Haddemir sekreteri dev yapıyış yê sendikal şoreşgerên Tirkiye dîst kişi Stenboliyê gelmem. Ej spas dikim xusirê nerîne zêde Kurdiya min tune bû. Gelek baş bû Kurdiya te spas kekeniya.